Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Abdüselam, birayê Abdüselam tu bi xêr hatî. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra we mezin ke Seyda hûn çawa in baş Baş in inşallah Seyda. elhamdülillah can sağ Xwedê sağ baş in. Seyda pirseke min Seyda hebû. Kerem ke. Seyda ana ev cemaet û terîqet û ev melayê diyanetê û ev partiyên siyasî evana evan melayê ku va ev cemaetê ku îro bi vê dewleta layîq û sîstem ve girêdayî bi van partiyên siyasî ve girêdayî gelo menfîeteke va ji boy dînê îslamê heye ku bi pêş ve herê yan na? Evana dibêjin dibê menfîeteke me ji boy we heye gelo hûn derheqê vê de çi dibêjin? Belê pirsa te za balkêş e û tam jî ev pirs munasibê vê barajê ye. Em ê mînaka bersiva te ya pirsa te em ê ji vê barajê bidin. Belê. Vêga avan malayê taxût ê ku bi taxûta ve girêdayî ne ê Bel'em ayetfiroş û ayetveşêr ku Allah Teala dibêje evane ayetê Allah Teala difiroşin bi bedêleke hindikê perê dinyayê. Ew li cem xwe dibêjin kî em ji Îslamê re xizmetê dikin, em îsla insana di elmê na li mêj û rojiyê û dînê wan, helal û heramê wa em ji wan re dibêjin. Ka ku em vê xizmetê nekin naxwe wê kî Îslamê ji milet re bêje. Bersiva wana mînaka wê em ê li ser vê barajê me got em ê bidin. Heyra niha hesêb bike ku ev baraj baraj çêdikin, ceyranê çêdikin, enerjiyê ceyranê çêdikin. Ceyrana vê bi timamî ji va dewletê kafira re, ji Îsraîl re, ji Amerîka, ji Ewropayê re guherê. Û masiyê wê jî bi timamî ê wan in. Yanî bê çi xizmetê giştî ê kulî hene hemû ji va kafira re bê. Û ê ku di vir de dişixulin, şirketan ku di vir de dişixulê 100 bi 100 însan ew jî ku dibê em misliman in, xizmetê ji vê barajê re dikin û ceyrana wê didine Îsraîl. Lê belê ev şirketa ku girêdayê bi Îsraîl ve ya, baraj di bin kontrola Îsraîl de ya, Ewropa, Amerîka de ya, ji wan îşçiyê xwe re musadê dê ku cana hinek av, galonna avê bibine malê. Ha belkî her roj şîva wan masiya jî didê wana. Û cana musade dike ku malbata xwe bêne binê va dara gezmaxê, seyranê. Vê musadê dê wa. Avan kesa dibêjin kî mêzena ku em vê xizmetê li vê derê nekin, ava me naxwe em ê ne ji nêza em ê bimirin, masî nînin, em ê çawa naxwe bikin, em ê ji têna bimirin, em ava xwe ji vê derê dibin. Heta cana zêde jî em dibin em dine li gundiyê xwe, cîranê xwe jî em bela dikin. Rast e vana menfîetine cuzî ne. Ey Misliman wezîfa te ne ew e ku tu şîva xwe derxê, ava xwe derxê ji vê derê. Wezîfa te ev e ku tu vê ceyranê ser Îsraîl tu qut bikê. Berê vê ceyranê tu li ser kafira tu qut bikê. Piştî ku tu vêya nekê ev menfîetê diyê cuzî nelêne. Êdî aman malayê girêdayî bi va partiyê siyasî ve, bi van demokrat û komunîst û sosyalîsta ve, bi va partî û orgût û dewleta ve girêdayî ne. Erê her çiqa tiştine îslamê musade dikin go bêjin jî dibê heyran meja xwe bikin me ne tijwe ye, qurbanê xwe bigurênin me ne tijwe ye, rojiya xwe bigirin me ne tijwe ye. Musadeyê ji vê nakê re her çiqa didin jî lê belê asil wezîfa van alima go warisê pêxember in û Allah Teala dibê me hemû pêxember me şiyandina go ji taxûta re bêjin la îlahe îllallah. Em ji Allah bê ve tu îlahe qebûl nakin. En i'budullahe weştenîbû taxût. Îbadet tenê ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Piştî ku tu xwe ji wî taxûtî, wê partiyê, wê orgutê, wê dewleta taxût a layîq demokrat tu xwe qut nekî, ev tiştê dî nelêna. Tu çerxa wê sîstemê tu digerênî. Erê cizî menfîetin in musade dike ku tu li mêj bikî, lê ew li mêjeke ku menata neke ji wê sîstema layîq û demokrat, Tu feyda wê nîna. Divê ku em çi bikin? Em ewila ewil çerxa vê sîstema layîq û demokrat a taxûta em betal bikin, em xira bikin. Em li vê bixebitin. Heta ku tu di bin emrê wan de bî, tu nikarî li xirakirina wê bixebitî. Di nava sîstemê de tu nikarî lê bixebitî. Dema ku miletê vê barajê kar bikin, ev îşçî bê em ê vê ceyranê ser barajê em ê qut bikin. Musade nakin. Ha dibê em musade dikin ku tu cana masîna bibê malê û xilas. Derdê Îslamê ne ew e ku tu şîva xwe derxê. Derdê Îslamê ew e tu vê ceyranê, vê qewetê tu li ser va kafira tu qut bikê. Aha. Îslam jî nabêje di bin kontrola taxûtî de li mêjeke xwe bike, li mêjeke wilo qalibî, ambalajkî seresera. Di wê li mêjê de dibê Allahu Ekber, ji Allah meztir kesek tune ye. Ê pane vayê li vê dirê Hukmê wî taxûtî wê partiyê meztir e. Erê bi devê xwe tu dibê Allahu Ekber musade dikê got tu rojê pênc cara. Te azanê bidê tu nimêja bikê lê wekî ku tu dibê Allahu Ekber, Allah meztir a, ê ka wekî ku Allah meztir a divê ku qanûnê wî bine hakim. Wekî ku tu di wê azanê tu dibê La ilahe illallah ji Allah pê ve tu îlah nînin. Divê ku tu ji Allah pê ve îlah qebûl nekê. Ê pa ne vaye ew partiya te, urguta te û dewleta te îlahtiyê dike. Bi devkî tu dibê La ilahe illallah ama di pratîkê de îlah ew partiya, urguta ew dewleta. Divê ku naxwe em bi vanaka di bin yontema vana de got bê wela me ji Îslamê re xizmetê bikin, Îslam ji xizmetê re nayê kirin, a bê çawa ev îşçê vê barajê ew jî dibê em xizmetekê dikin lê xizmeta kulî a giştî bi timametî ji Îsraîl re diçe cêrana wê ji kafira re diçe. Êdî xizmeta va partiyê siyasî jî li ser layîqliqê û demokrasiyê ye, ev melayê ku bave girêdayî jî bin, ew jî çerxa wa digerênin, ewane dibine ayetfiroş û ayetveşêr. Em ne behsa hemû melaya dikin. Melayê ku bave girêdayî bê, lê melayê ku ne bave girêdayî bê, ew ya alimê rebbanî ye, ew ne alimê ayetfiroş e, ne alimê sultane ye. Alimê warisê pêxemberê heqîqî ew e ku ji hemû taxûta re bê la îlaha îllallah ji Allah pê bes tu îlahtiya wa ez qebûl nakim. Belê. Xwedê xêra we qebûl ke, Xwedê ji we razî bê. Maşallah. Înşallah di hêvî heye ku ê ku li me temaşe bikin û li me guhdarî bikin ji xwe re we'z û şîretê jê bigirin û Xwedê xêra we hemû tev de jê binivîsê. Û Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Aleykum selam we rahmetullahi we berekatuh. Belê eynin li ser vê pirsa ku te pirsî te got ma ka çi feyda van melayê bi taxûta ve girêdayî ji Îslamê re çi feyda wa çêbûwa. Ji xwe me mînaka wê me got. Êdî em dixwazin ku em wekî dî jî bidin nîşandan ava esera wê got ma şa me dûr a ma qey mişar jî dûr a. Ev gotinê me belkî ji wan re dûr werê bêna wele newlê nevaya mişar a. Ev 100 sal a. Li va dewletê Rojhilata Navîn hemû ku layîqlik û demokrasî di wa de hakim e. Wan dewleta hinek alim bi xwe ve girê nedane. Du mektebê wa de di îlahiya wa tê wa de du ez ji te re bêjim di camiya de muezzin, waiz, muftî hemû devera. Şev û roj, şev û roj, şev û roj di televizyona de, di camiya de, di mizgefta de waaza dikin. Ma ne wilo? Belê. Waaza nakin. Belê. Bahsa îçkê, bahsa qumarê, bahsa zinayê û hemû heramiyan dibêjin. Yani van heramiyan ê panemayê ti netîce jê nehatiye hêlandin. Mî nake em bêjin dibê îçkê heram a. Ji kê re dibêje ê gundî dibê neçe îçkê ve nexwe. Lê ew dewleta ku jê re îçkî serbest kiriye bi qanûnê û fabrîqe jê re ava kiriye li wila şexs nikarin fabrîqê îçkiyê çêkin. Ê ka ji vê re tiştekî nabêjin. Ew sîstema ku ji wê îçkiyê re misadê didê ji wê sîstemê re tiştekî nabêjin. Çima nikarê bêjê? Ya pê ve girêdayî ya. Ew îşçiyê di wê barajê de çima ceyranê nikarîbûn qut kin ser Îsraîl? Ê lewra a têde tişoxlandîn wextê ku behs bikin ê wa masiya û wê maaşî wê ser wa qut bikin. Ê de bijî eynî wilo ê behsa zinayê kin, behsa qumarê kin lê ew sîstema ku qumarê musade dike qumara herî mezin dê lîstandin û malê zinayê ku vekiriye û bi ser de jî esker û polîsê xwe ez û te em ê çin eskeriya wê min û te kirine nobetçî li ber wê yê bê nobeta ba zinakara li vê dê bikin deqena rehet zinaya xwe bikin. Ê ka mezin ev 100 sala netîce nehatiye. Yani ev 100 sala xizmet ji kê re tê kirin? Ji vê sîstema layîq û demokrat re tê kirin. Ev 100 sala vê di barajê de erê şîva xwe masî her rû jê dibin. Lê ceyran ji kê re ye? Ceyran ji Îsraîlê ji kafiran re ye. Ê piştî ku ev ceyran ji Îsraîl re herê, ava wê bi timametî ji Îsraîl re herê û car carikina qedeh nebidine me jî û şîva me jê derxin, ev ya nebû xizmeta ji Îslamê re. Naxwe em xwe nexapênin, em milet nexapênin. Avana zikê xwe dadigirine ji agirê cehennemê. Allah Teala di Qur'ana pîroz de wilo dibêje, Heta ku em xwe ji va taxûta dûr nekin, em nikarin bi sîstema taxût re em nikarin mucadelê bikin. Erê, êdî dema ku em halo dibêjin jî hinek kes zaf adiz min dibê çima hûn wilo dibêjin. Belê. Wilo. Belê dibêjin sê. Rastî tehla. Belê sê. Erê devê malê jî dibêjin tehla. Belê, lê mecbûr em ê çi bikin? Em ê bêjin. A, li me gotin. Belê. Erê dibê ma ka çi bi feyde pê ve hatiye? Ka heta niha çend heb li pey we çûne? Ê ma qey Nuh pêxember hezar salî teblîx kir ma ka Yanî hindik kesa îman pê anî. Heta hinek pêxember hebûn kesî jî îman wan anî û êna xwe îda me bê va pêxembera wezîfa xwe nekiriya. Em ê bêjin. Êdî kî biya me dike kî biya me nake me ne tijê de. Ha xeletiyê me hebe li gorî Quran û hedîsê xeletiyê me bêje tesbît bikin. Belê. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin.